Wek tê zanîn demeke şandê KNKê hevserokatiyê giştî ê KNKê serdanê hemû layenê siyasî li Başûrê Kurdistanê dike. Ême jî li Bakurê Kurdistanê hinek heman hevdîtin, heman kombûn li gel partiyên Kurd Bakurê Kurdistanê û her wiha piştî wê serdanê KNKê şandekê me jî ji mîna Kongra Civaka Demokratîk û her wiha partiyên yên Kurdî û HDP pêk ve tên serdanekê viya em pir bi wate, pir mane, pir rêz digirîne vê hevdîtinên KNKê ji ber ku va pêwîstiyê Yekîtî Netewî her ker qal dike, her kes dibêje em amade ne, hazir in. Ew jî hinek dî Têxin em bên bi pratîk, gavên pratîkî bên bêne avêtin, divê were gotûbêjkirin vana. Yek bi yek hîzb û layenên siyasî serdanê we û îro hûn zanin saet 11 tê serdanê me jî ê meqerê me yê baregehê me yê Hewlêrê. Yanî van tiştên pir muhim in, pir girîng in, pir ciyanî ne. Divê her layenekê siyasî li hemberî vê li gotinê xwe, pratîkê xwe divê bibin yek. Di gotinê xwe de divê xwedî derbikevin her kesî. Heger mîna HDP em banga yekîtî ji bo gelê Kurd, ji bo netewa Kurd bikin, divê em pratîkî jî viya bi kar bînin. Ji bo wê pir mane didin, wate didin û em hêvîdar in ku ev gavek dî ji wê pêngavê şêwriya netewî ya pêşiya du sê sala hatî kirin an jî pêvajoyê 2013 gavekê ev biçe pêş û em bigihê wê armancê yekîtiyê netewiyê Kurd bikarin em ava bikin.